Bûyer di şeva 25 ê Hizêrana sala 2015 an de rû da. Got wê rojê de û bi derengê şevê dirindeyên DAIŞ bi awayekî hovane ji çend aliyan ve derbasî nava bajarê Kobanê bûn û komkujiyek pêk anîn. Bi rastî dengkirin li ser şêweyên derbasbûna DAIŞ'ê di nav xelkê de gelek in yanî. Ez di wê baweriyê de me ku berî DAIŞ derbasî Kobanê bê an berî roja komkujiyê li Kobanê çêbibe, berî wê bi rojekê didiyan DAIŞ'ê biryarek li bajarê Reqê bir û çû ku divê xelkên Kurd ji Reqê derkeve yanî. Texmînek ew e ku hin kes ji ji ên DAIŞ yanî çekdarên DAIŞ di nav wî xelkî re derbasî bajarê Kobanê bin. Ev ji aliyekî de. Ji aliyê di de berî ku komkujî li Kobanê dest pê bike gundekî li başûrî Kobanê navê wê Berxbatan e. Komkujiyek li wir çêbû pêk hat û pişt re digotin hin çekdarên DAIŞ bi çend otombêlan derbasî nava bajarê Kobanî bûne. Weke me got jî eva gişkî sedemê wê valahiyek ewlekarî di hundir bajêr de hebû, berevaniya bajêr bi wê şêweyî ku tê xwestin nehatibû kirin. Ji bilî wê jî Car de ez dibêjim texmîna min de wê destne berê hebin da çekên DAIŞ di hindirî bajêr de wê hebin yanî dibe ku piştî DAIŞ ji Kobaniyê derket te dî xelkên Ereb hawîrdor li hindir Kobaniyê wek akincî mabûn yanî dibe ku hinek ji wan xelk jî dibêje kesên li wê derê jî dibêjin dibêjin hin hebûn wek cîran bûn bi wan re pişt re derketin ewana jî tevî va kesên ku êrîş birine ser xelkê û kuştina wan kirin dibê di nav wan de hebûn yanî. Gotinê ji aliyê Tirkiyê de ez dibêjim belkî ev gotinek zayîf e. Tirkî sînorê xwe wê çaxê ne vekirî bû bi wî şêweyî ku derbas kin. Ya didiyan cihê komkujî lê çêbûn ne nêzîkî sînorê Tirkiyê yanî komkujî dest pê kir li hawirdorê bajêr bi tevayî çêkir yanî eger Eger em bibêjin, em bêjin di hindir Tirkiyê re derbas bûn. Ma ew ê berxbatanê çûne Tirkiyê û vegeriyan. Yên ku komkujî li berxbatanê kirin ev yekê didiyan. Yanî çekdarên DAIŞ gihîştine nêzikî Kaşê Miştenûr. Kaşê Miştenûr başûrî Kobanê. Eva çawa kanû ji sînorê Tirkiyê bigihîştana Kaşê Miştenûr. Gihîştine dibistana Kobanê ya herî mezin. Wan çekdaran di her maleke Kobanê de birînek hişt. Malîn, bav û birayê xwe di wê komkujiyê de ji dest berdan û ta niha hesreta zanîna kujerên malbata wê di dilê wê de maye. Bavê min, diya min û xwişka min ên cadibine jor e. Dikê hêndir dibê xwe di paş berê dikin. Bi diya min re dibê ino Ku em hatine kuştin, ku em çi bûn bes te namûsê min xelas ke, yanî xwişkê min xelas ke. Fe wan dike paş berê dikevine hindir. Dikevine hindir qîpik dişkînin. Birayê min hîn nê li cem wan e. Dikevine hindir dibê bi bavê min re dibêjin tê intê kafir yanî. Bavê min jî dibê na tî ka wî ne kafir in intul kuffar. Yanî şora wan hev de dikin. Elmuhim lê dixin dikujin. Paş berê de leno kerebê qut e. Paş berê de xwişka min û dî min tê dane. Dikevine xwarê bavê min dikeve wanî çavê xwe yanî heta lehzê yanî dimire ye çavê xwe li dî min û xwişkê min e li paş berê de. Çavê xwe li wan e. Bi wan de yanî dinêre ino dernekevin. Çi bû dernekevin. Yanî ez jê pirs dikin jî dibê kes bi te re mal heye bavê min dibê kes tune ez tenê me. Yanî me ino xwişkê min û dê min û gişkê tê dane. Pêro eşedê xwe hiltînê navî birayê min ban dike. Birayê min tê tencikê di qofî wan de lê dixe. Tencikê re dike yanî qofî yekî gî xûn jî kiribû. Û li wî jî dixin wî jî dikujin. Di hindir mal de bi kurmancî şoreyê dikin. Kurmancî kobankî şoreyê dikin. Xwişkê min û dê min jî dibîstin. Yanî xwişkê min bîstiye eno kobankî şoreyê dikine. Kobanî ne, xelkê Kobanî ye. Kobanî şor kirine. Di wê komkujiyê de welatiyan berevanî di ber mal û zarokên xwe de kirin û hejmarek ji wan birîndar bûn û bi gotina wan rizgarbûna wan cihê matmateyê bû. Em li Şêranê bûn. Mala min li Kobanê ye. Ez hatima mala bavê xwe. Sikê biçûma. Min got ez herime. Ino zorê min e li wir mala bavê xwe bûn. Min got ez herime wir. Ku em derketim çûm gihîştime Hêjiz mabênê Helincê û Şêranê ye, gotê ne rê got xeterî ser. Medeniyane ye ino wina ner ne. Min ji wan û min min got ino mala me li wir e werê na ez ber re dam. Ku ez berî miktelê kim teqrîben bi dorê heft mîtro û min dî corekê sîngê min çewîte ku min sîngê xwe nêrî min dî xwîn xwe jê çayeke werga. Min nêrî min dî pêş me dîsa hozekî sekinî ye. Werga min xwe ber re jêr da rê ez jî motor bûm. Ku min xwe ber re jêr da min dî dîsanî. Yek al vir ket, yek vir û di jî yê vê. Hatin. Ez ketime nêv hirş. Werga ez nêv hirş de teqrîben 60 mîtro wê de çûm. Û min dî di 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 diyan ji wana xwe ber re da kê batana min. Ku wana çav makîna hene wê li pê min hat. Ku wana çav makînê kir ew ê ku dihatine min vegeriyane makînê. Sisiyê di makînê de ji min ve dixewinî hersê tê de kuştin. Dûr re henanê me yê Elî jî ew jî şêranê ew jî hat bi makîna xwe qenês li wî xist ew jî kuşt. Kalek û qîza xwe ji Kobanê diriviyan bi motor li kalê û qîzeyê jî xist. Bi sedema qedexekirina derbasbûna rêxistinên navdewletî ji bo bajarê Kobanê, ta niha tu amarên fermî ji hejmara qurbaniyên wê komkujiyê re nehatiye zanîn. Her wiha ta niha zanyariyên wir di derbarê wê bûyerê de zelal nebûye û mij û dûmanek li wan hûrguliyan gerandiye. Ême em komelek kes ji roja vê meczerê de û heta vê vê komkujiyê de şefeqa reş heta niha me ji xwe re kire kar em li ser xebitîn. Bêguman hinek li Tirkiye û hinek li Herêma Kurdistanê û hinek li Kobanê û têkilê me hebûn. Me xwest em zanibin Ka qurbanê me çend in, çawa bûne. Heta niha yê ku bi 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 navê temamî, navê siyanî û mewalîd û malbat û hemî me me ew kirine 438 kes in. 438 şehîd in. Heta niha hîn çende kes jî Ewa wan nexuya ye ka aya şehîd in ya na. Di nav de 42 kes ji yên ku wê çaxê çek hilgirtin û berevanî kirin çi ji hêzê YPG yan çi ji sivîlên wê wextê li Kobanê bûn, gêncê Kobanê. Ev ê di jî hemî sivîl bûn. Ji wana bîtirî pênce malî ji binî de hate rakirin. Yanî bi zarok û jin û zilam û yanî defter aîle hemî rakirin yanî kesê di hin mal de hemî çûn. Ji wana hinek mal hene kesek jê maye yan du kes jê mane, hinek birîndar jê mane yan yek wê wextê bi tesaduf li derveyî mal bûye jê maye. Ev ê di jî hemî sivîl bûn. Bêguman nêzika 280 birîndar jî hebû di navberê birînên sext û birînên sivik de. Hinek ji wan birînên wan sivik bûn li Kobanê hatine îlajkirin, hinek jî derbasî Tirkiye bûn rojek du rojan li xestexanê, hinekan jî ji encamê birînê sext jiyana xwe ji dest dan, şehîd ketin. Armanckirina bajarê Kobanê ne ji valahî hat. Lê tevî vê yekê jî Kobaniyan bi mêranî li ber xwe dan û karîn ji cîhanê re bidin xuyakirin ku Kobanê bajarê berxwedanê ye. Şirin dayika me ji wake welat. Ji li ser xwe.